لشامê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li taxa Coberqewmîn pêştî got hêzên rejîmê hewildana derbasbûna taxê kirin û di encamê de 15 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha artêşa azad bersiva derbasbûna hêzên rejîmê li taxa Heceril Eswed jî kirin di nav topbarana hêzên rejîmê de. Ev yek hat pêştî got artêşa azad bombayek li taxa Berzê teqand û hate zanîn got 4 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her li gundewarê Şamê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li gundê Hesno derketin holê pêştî got hêzên rejîmê hewildana derbasbûna wir kirin. Her wiha hêzên rejîmê derdora bajarokên Zibdîn û Bela bi dim û şekên zemîn armanc kirin. Di nav pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de di haman demê de hêzên rejîmê bajarokê Tayba topbaran kirin. Li gundewarê Derayê artêşa azad êrişî avahiyên leşkerî li bajarê Şêx Miskîn kirin. Her wiha jê derên meydanî dane diyar kirin got bi dehan ji leşkerên rejîmê û mîlîşeyên wê hatin kuştin. Di haman demê de hêzên rejîmê riya di navbera bajarokê Ibtah û bajarê Şêx Miskîn bi mûşekan topbaran kirin bê got te encam hebin. Li gundewarê Hemayê navenda Hemaya ragihandinê da diyar kirin got pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li ser rêbenda gundê Cebîn Rodan û hate zanîn got hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha bargehên rejîmê li gundê Tilmilih bi mûşekan topbaran kirin û di encamê de tangek rejîmê tê kişkandin. Di haman demê de firokên rejîmê bajarên Letamnê û Kefer Zeyta topbaran kirin. Li Helebê artêşa azad bargehên rejîmê li taxa Salaheddîn bi mûşekan topbaran kirin û hate diyar kirin got 2 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha artêşa azad xalên rejîmê li taxa Kermet Terrab bi topên hawnê armanc kirin. Di nav pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de di haman demê de hêzên rejîmê taxa El Meşhed bi çekên giran topbarandin. Li Himsê çalakvanan dane diyar kirin got hêzên rejîmê taxa We'r bi çekên giran topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin û 3 malên welatiyan hatin şewtandin. Her wiha pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li gundê Hewş Hec û Qewmîn